Xudanê vê dikanê dihên eqda min, qit'eke ecîb de min. Veguhastina cihê pîşezaziya Duhokê ji bo henek ji wan kesên ku di dikanên kiriyan de karê xwe yê pîşezaziyê dikin bûye arîşeya hera mezin. Wek ku ew dibêjin dabeşkirina wan parçeyên zeviyê ew ên bi wan hatine terxankirin ji bo karê xwe yê pîşezaziyê ne di berjewendiya wan de ye û ew qurbaniyê vê dabeşkirdinê ne ku ji aliyê sendîkayê kirêkaran ve hatine encamdan. Hosa bît, heker hosa bît em narabîn. Em ne razî ne gel vê tiştî. Ebed em narabîn. Em hîngê radibîn me razî ken. Ama nûke hel nîne em ê çine wêrê dibêjte me wezvêt nevêt eve ye. Wezvêt nevêt eve çê dibit? Me jî bila hisêb bikin gel wan evêt eqde bi navê wan, evêt ne dervey sinaê û dê ew beledî pêk ve încaz in dê qit'a dene wan bila qit'a bidene me ji ku heqê îcaza me jî bidene me. Ê me dibêjte me dê rabin dê qit'ayê jî tewîzê nadêne me û qit'ayê jî mesela dê muqawil ava kir. Erê vê qeyranê ma dê kî şet heqê muqawilî bidet? Eqela hikûmetê ma biçekî tewîze kiriba. Sendîkaya Kirêkaran jî dibêjin, Merema me ji vê projeyê ew bûye ku çi kirêdar nemînin li taxa pîşesaziyê de û bi rêjeya 70% jî ew razî ne. Lê ew ên nerazî jî dişên bi rêgên yasayî çareser bikin. Dibêjin 30 sedê razî nînin. Ewa 30 sedê jî me yê gotiye bi xwe min re ka nezîbûna we çi ye? Herin dîv qanûnê te tewîza xwe divêt, bi xwe taleba tewîzê bike ji hikûmetê, ew di mehkeme bêjte te heqê te yan heqê te nîne. Te daxwaziyek hebît, here bi xwe parêzgehê, here encûmenî, here belediyê, here her cihekê biçê bi xwe daxwaza xwe bike, heqê sergî ye. Taxê pîşesaziyê dê te veguhastin ji bo du cihên cuda û henek ji wan dê bo pişt taxê pîşengeha hêne veguhastin û henek dî jî bo komelgeha Alûkê. Û rûberê vê projeyê jî bi giştî 76 dûnem e û 1403 parçeyên zevî jî dikevnê. Lê hem car henek dibêjin em qurbaniyê vê projeyê ne, lê eger arîşêt me çareser nebin em taxê pîşesaziyê çol nakein. Renc Umer, NRT, Duhok.